پشتی دور پیچکرنا Rojavayê Kurdistanê gelek astengî peyda bûn. Mîna pêdiviyên jiyanê yên sereke gu her bi pêş ve diçe zehmet dibe. û ji ber buhabûna van pêdiviyan gelek malbatên xizan şînayiya li derdora ardan dikine xwarin da ku jiyana xwe nî rojane derbas bikin. Em tên çorê em pincar çinin. Pincarê me çi ye? Pincarê me tolik e, qinêber e, strîzerk e. çi pincar bi dest alemê kevî yanî ez jî û xeyrî me jî. Çi hebe? Em ê bên pincar biçinin, em ê bibin, em ê ji xwe re bikelînin, em ê pîvazekê di dua hûr bikin, ew hêkek di domin, ew tabicê wê bê çi be? Em ê tevlêk neyê. Zarokê xwe re em ê bê werin bixwin lawkê çi pincarê xweş. Werin keçika min lawkê me îro biqedînin. Heya gomê roja xwe diqedînin. Li gorî gotina vê dayîkê, tevî xembarî û buhabûnê mirov axa welatê xwe bixwe û koçber nebe. Welatê me hingî nexweşbûn dê heye. Ji ber wilo dilê me nexweş e. û bihayî heye. Tişt bihane. Tişt bihane qeweta me nagêyî. Em ji xwartên çolê pel û pincar diçinin. Ji xwar dikin firavîn. Ne tenê neşteciyên Qamişlo lê penaberên li hindirê wê jî li erdên derdora bajêr vê pincarê diçinin ji ber mezinbûna malbatên wan û kêmbûna derfetên kar. يعني كل شيء غالي اللحم غالي. Her tişt buhaye, goşt buhaye. Kilwa bacana bû yeb 208 lîreyên Sûrî. Em penaberin û malbata me mezin e. Em neçar dibin got em şînahiya çolan bixwin ji ber her tişt buhaye û pere jî tune ye. غالي ومصاري ما بهم يعني. Buhar derfetê dide gelek malbatên xizan. Got debara xwe rojane bikin. Lê gelo piştî buharê wê çare çi be? Ji ber buhabûna pêdiviyên jiyanê yên rojane malbatên xizan neçar dibin got keskayiya xwezayî biçînin da got ji xwe re bikin xwarin. Xûnav Îsa Rûdaw, Gundewarê Qamiş.